وەک پرانیە ئەندامên revenda Kurd Ronî û Perwînê xwe û herdû keçên xwe yên ciwan amade dikin û li Wilata Connecticut tevlî şahiya Newrozê dibin. Ji ber rewşa nepêşbînkirî ya keş û hewayê, piraniya Kurdên derveyî welat neçarin Newroza xwe di Holanda pîroz bikin. Ev jî cihê dilgiraniya Perwînê ye. ام جبابو كالي خادا هو بوبون جو نوروزا ما الخورستهبي بشاهيبي بخارنبي الدربابي وتايا نوروز الجمع أفا جو ام الدربابن النيفجي هيبن الخورستهبك النوروزا خا لێگەیشتنا باhev bi cil û xwarin û stranên Kurdî di holekê de jî dikare hest û coşa vê bûneyê bixe dilê wan. Li gor Ronî ku bixwe yek ji rêkxerên ahengê ye jî. Derfet cema tenê ku em li derva çêkin wek welat Newroz xweştir be. Lêvir keş û hewa nayê lê ku em zanim li derva çêkin. Berî demekî em plan dikin ku em çê bikin. Lê dimînê Newroz xweş e li nav Hollanda jî. Em gil hev dicivin, gelek ji dûr tên, ji wilayetê dûr tên, em hev nas dikin zarok, dibînin ku çi ye. Ji bo Newroz xweş e. Beşdar ji bêhtirî 6 wilayetên Amerîkî hatine û hinek jî ji derveyî Amerîka, wek vê xanimê û malbata wê ku ew û stranbêjê ahengê Fuad ji Kanadayê hatine. ناوی من دجلایه خلکی کوبانیمه ام هیرو همه گشکی هاتنه جبو وی جوات خوش راستش 7 ساعت آجوتن بو ام جی کانادا تورنتو هاتن بس جبو وی جوات خوش ام گشکی هاتن لانه ام سال جاره که ام گشکی یعنی وی روزی خوش ام اجتماع دبن اججنا همیا پیروز به مایک فرسبی جی امریکیەکی نەکورده ئەو کێفخۆشیە خوتینە زمان و دبێژە هەفپارێ ویە کورد عەبدول تەمۆ ئەو بە کوردان و چانداوان دایە ناسکردن. شانازیەکە ji bo me ku em bibin beşek ji civaka Kurdî. Ev 10 salin ez û hevparê xwe Ebdul bi hev re ne û ez fêrî gelek tiştan dibim. Li dûr çanda Kurdî ku min berî nezanî bû. Em li Amerîkayê li ser dewlemendiya çandî mezin bûne. Ev dewlemendiya Amerîkî ku Frisbî qalê dike di her boneyekê de tê dîtin. Di nav de jî cejna Newrozê ku civaka Kurd bi azadî li Amerîkayê pîroz dike. Salih Demîcer, Dengê Amerîka, Connecticut.